Slav em hale dera Surp Giragosun. Em ji bo çi li dêra Surp Giragosun îro li vê derê govendên Ermena workshopa wan tê dayîn. Ev sê roje workshop dest pê kiriye û li vê derê gelê Ermenê, Kurd, Türk hemî kes di civinê ku dixwaze tê li vê derê govendê Ermena fêr dibe. Mamoste ji Ermenistanê hatine hem civaka yer kir, komelaya yer kir û çend komeleyê dansê yê din bi şeredariyê hevkar bernameyek ku sal darxistine. Govendê Ermena çawa ye, müzîkê wan çawa ye, em ê lê binerin, hadi em herin. Erê wayî dest pê kirine, xwe govend heye mamoste li orteyê niha û nîşanî mirovên ku hatiye ji bona govendê nîşanî wan dide. Gelek komeleya kes hatine û mirovên ku sivîl jî hatine ji bo fêr bibe û yani dêra Surp Giragosê xeynî olî êdî ji bo govendê jî gelekî balkêş û xweş e rastî û niha em ê jî têkevin govendê bêka çawa heye. Merhaba Jwara. Min çawanin. Başım Xwedê razî be. Tu çawa baş e? Ez jî başim sağ. Govende me xweş e. Hûn her roja ewlî hatin. Rê ewlê hatim rêya din hatim. Taqet govend kişand. Na min nekşan. Ana hava Berî zanî bû nikar nikin bîra kirin. Ne lîstine min bîra kirî. çend sala te listiye? Çend sal e? 5 sal bû ere 5 sal bû. İca ana hava govendê tê lîstin tu gişî naz dike yani. Erez kişî nas dikim. Ka were em têkevin govendê. Ez ê boy te têkevim ya. Ser çava. Çavet te. Xalo tu ji me re dibêjî çi? ولا تشكي نابج Çima tu nakevî govendê? Nabêje. Nakevî govendê? Çima? از فرقليم Farkını ne kevin govende? Ça va? صد سال 120 سال 140 سال 150 سال بری ev govend lvan dera lvan kolana lvan mala lvan sokaka her deriş xwe hebûn xelzan bû dimejû herkesî de hebû ama maalesef ava 100 sal 110 sal piştî qirkirina Ermeniya van tişta tev qediya bûn ha wextekî dinê jî carna çêdibûn ama bi rehetî çê nedibû piştî 110 sal piştira mecarek adnê me got em van govenda van lêstikê Ermeniya evê ku berê li van soqaqa li van ewka dengê hebû dîsa wan denga em çê bikin. Loma li Surp Giragos Ermenî Kilîsesî û li vê hewşê eva sê şeva heval ji Fransa hatine yêrgîr organizasyoniyê ew jî heval Ermenî ne hanîne ê ku hîn dike em dixwazin hem hîn bikin hem xelqê hêdî piçko hêdî hîn bibin û hem jî carekanî wan lêstika bîne bere çav bîne holê. Ji ber wê eva sê ro ev lêstik û ev şixul vê derê çêdî.
Java gohari davi kengi çebu çalakya kusa? Lêstika û dansa hêj nû çêdibe ama tiştêdina gelek wan şixula me li vê derê dayê kirin em dinekirine hergav kultur û çanda Ermeniya û müzik û ezgiya Ermeniya carna li vê derê me geleka çêkiriye ama dans lêstik hê nû çêdibe. Java berdawamiya ve va çalakya ve ben. Belê yani gelek jara li vê derê mesela belediyara bi ew kara jî em bi hevra wan tişta çê dikin lazim e em van kültür û sanat û ew kê berê carkan ne bîne holê bîne bîra insana ji ber wî wê dewam bikin yani. Nihal ve dere gelek kes civyanê govendê digirin îja vana hemî Ermenînin ya. Na, evana tevne Ermenîne gelekî wan Ermenîne hinek jî Kurdin, Türkün, ez bawerim Erebin tev bi hevra ji xweşiktiya vî îşî jî tam tiştek ku em jî dixwazin ev be çünkü 100 sal berê jî 120 sal berê jî gel û xelq û bawerî tev bi hevra dijiyan li van kolana li van mehela û bi hevra digiriyan bi hevra şîn dikirin bi hevra rojê xwe yî xweş دعوتي خو تشتغل بهفرة كرنت كفت كتنا من لهف ديسا أفيا وزمينة مشاكل جبروي أفيا زاف قيمة لي أفيا زاف مهمة جبروي تبنا أرمنينا أما تام جي شخام تخازن كو خلق باوري تب بهفرة كفنا من لهف ديسا وان جوفن داكن برا نخوشي تنبل بي ولاتي برا جوفن تبع يعني Rast ve jiva masal serçama. Bajarê bîr û bawerî yê Amedê li Sûbkira Gosê niha em dibînin li paş me govendên Ermeniya tê lîstin. Taybetmendiya vî tiştî mesela ev çend sal e çalakiya kusa çê nebûye weke niha êkû hatibû govenda jî wisa gotin. Yani ya mühim ew e ku hemî bawerî û hemî çand bi hevra bi destê hevra destê hevdû bigrin û bi hevra govendê bigrin. Weke em niha dibînin gelek cûr govend tê lîstin û her cûr çîroka wan jî tê gotin û ez jî beşdarî govendê bûm ya rastî pir dişibin govendê Kurdî yanî qet ne ji hevdû dûr e û niha xatiyak ji vê derê bû gote çend sal e min nelîstiye min ji bîr kiriye yani dibe min çaxa vî dîmenîne rê dîsa ket bîra min yani hinekî tiştekî wisa û armanca vê çalekê jî ew e ku çandê ku hunerê ku hatiye ji bîrkirin dîsa bi bîr bîne yani û gelekî çalakiyak serkeftiya rastî û ka em binerin bê govendê Ermeniya çawa ye.
beşdarî kargeha bazdanê Ermeniya bû çawa derbas bû. والله من پر کیف جگرت جبر کو او بره ارمنی لبر بون او جیران ما بون نا از بخواه یعنی از هاتم کو او گووندن وان از هیم بم و براستی جی هن گووندن وان دشبن این کردان جی ل این ارمنیان بچک دن وسا ریتم وان زیده بو دبکو او باندورا او دانسن Kafkasya ve serhebe yani se roj az du roj beştar bum o ev mamosteya dansejî govendejî pir baş bû û ez êvî dikim yani ne tenê Ermenî ên ku berê li ser vê axê jiyan kirine bikevin du çandê xwe û dîsa bikaribin ew kultura çanda xwe ya kev zindîtir bikin û yani ciwan jî pir yani tevlî bûn ew jî tabî kelejanek dide ku dibe ku ew xebatên wisa berdewam bikin yani ez êvî dikim ew bikaribin saziyên me re saziyên bajêr re wisa bi tekiliyekî xurt ve xebata xwe berdewam bikin. Spas mala dava bin. Me cardin çand hunera gelê Mesîhî yên niştecî hên wê welatî me zindî kir. Gelem perî çawa bû ritmên bazdanê wan çawa. û ji xwe dişibe yê lîstika Kurda jî yani xweyaye ku bi hezar salan em bi hev re jiyane û çand û hunera me û kultura me heta reqsa me dibêjin digêjin hevdû yani dişibin hevdû. Tişekî tu dixwazî bêjî wekî din? İnşallah rojekî cardin li van kolanan ev çand û müzik û hunera wan wê zindî bibe û em bi hev re govendê cardin bilîzin. Spas. Belê niha workshop berdewam hata dawî hat û niha êku beşdar bûne govendê Kurda fêrî mamoste dike û ev govenda ku niha fêrî mamoste dikin derdora Mêrdîn, Amet, Qoser heta em divê dêrkanî cîd de yani em dêrik dêrkan ji dêrikê em dibêjin lîstika cîd de û niha fêrî mamoste dikin û hemî komê cîd de bilîzin û ez jî gelek dixwazim niha tevlî bibim a rastî. 1, 2, 3, 1, 2, 1, 2. Sê rojî çalekek li vê derê hat darxistin. Çawa derbas bû tu jî ket govendê ji me re behs bikî. Perweş bû bi sêrja dewam dike çanda me Ermeniye em dê dixwazin vahiyên bin bewsin boy me hatine boy kî me bewsînin em pir astik em dixwazin yani çanda Ermenî em ê heralî be em bewsin. Evet. Demek dirêj li Amedê çalekek kusa çê nebû yani belî çend sala çê bû nizanim. Yani min êca nodî min nedî me hatana çand Ermenî kî Diyarbakır da be ana dê de be min de ana em keyf xweş bûn pir keyfa me hat em hez dikin vêla dawam edî dawam be daîmî be em bevra bilêzin Kurdan ra Tirkan ra bevra hemî oynan bevra bilêzin hez dikim yani. Evet. Tu her tek roja jî beşdar bûyî? بله بشار بون خاله ایستامزی قصدی وگانی کردیزی هم نزیه ابن قوان دیوان اقشی ازانم زی بایی پرزعمتی منکشا. اره هنه کس beşdar bû digot mecbîr kiriye çawa me govend lîst ket pîrane yani tiştekî wisa jî çê bû. Yani ez zanım mecburi min pir nekşan acemeti nekşan azanım yani. Bagi Kurdi Ermenikliği hemen ülkemde aynı govend aynı ne. لو كنا مظلومين أسباب نظام كأرمني باش هذا الوشيا بقيم لو كنا مجبوري أم كرمانجي كردي أم دليستي أم دعوة عندها هوا كردي الأوان دي ظالم أما نكرم بيجم نام سعيدة باش هذا من هوا نكرم بيجم يعني كردي أم أوينه يعني قوتنا بي ظالم يعني هوا اللي جي باقي تو ظالم نيمو خانة وأنا بيا ظالم يعني
مامۆستا تو دبێژی چالکی وسای بەردەوام ببلور ان شاء الله یەکەمینە ئیشا دائمی دوام بکە يعني پێی دەرپەی پێش ڕۆژە دوام بکە ئەم هێویدارن يعني جیوالی سپاس مامۆستا ماڵە تاوا بم هاتن داویا برنامه گووندا ارمنیا گلکی خوش درباس بو هم سترانی نو هم جی گووند نو ام فیربو و ایوه دری جی فیربو و همان دمه ده جی گووند کردی جی فیربو ماموسته هات گلک برنامه تجی بو خوش بو و ام هیوی دکم برنامه وسا بردوام به سپاس